دروژا دویمین رمضان دا نافسورین دیاربکر و جین دیروکی پیشوازیا گرسین گشتیاران تیکرن به تایبت جین وک مزگفت مازن خانه حسن پاشا خانه زیلیان برجا کچه مزگفت حضرت سلیمان و پراده چاوی ده جشن ای سال دا به گشتیاران تجابونه. زیادتر کسین که سردان وان جیاد دکن جیج باجارین جدا هاتنه و keyfxaşı و pasıftayın. Bahsa serdanın xudiken. Bayram tatilini eşimle ve arkadaşlarımla burada geçirmek istedik. بهوجینا خو و هوالین خوره ام جباجاری سمسونی هاتنم و مخواست ام وی ججنا خو لوی هریمی درباس بکن. هر تشت گلک خوش و جیاوازن. مدیلانا خوشی گران. مروین وی داری گلک دلگرمن خوزا به هم پایه و ام دناو دیروکی دادی گرن. امی گشتا خو بردوام بکن. Araçtan yeni indik. 10 gözlü. Ez ji İzmirê me û nu hatime Diyarbekirê. Me serdana pira dehçavî kir. Inha jî em li vê keleyê ne. Li pirça keçê geriyan. Bêhna dîrok û şaristaniyê ji bajar tê. Bajar ji her çar alî ve balkêş e. Hevala min û mamê wê jî van xweşiyan nîşanî me didin. Yaklaşık olarak sadece 3 defa gelebildim. Üçünde de hep Ez heta 5 saliya xwe li vê derê bûm. Piştre em çûne İzmîrê. Ev cara sêmîn e ku ez tême bajarê xwe. Her cara ku ez têm jî hewl didim li her cihekî bigerim. Ez hevaleka xwe bixweretînim û em bi hev re digerin. Xizmên me jî rê nîşan me didin. Geşta me pir xweş derbas dibe. 8 yılda bir geldim. Bir de bir 10 yılda bir geldim. Bu üçüncü gelişim. Bunu da en son 3 sene önce geldim. Mala Dengbêja, Mala Ahmed Arif. Murat Ömerî jî xizmên xwe yên ku ji İzmîr û bajarên din hatine dîgerîne û tîne ziman ku bi wan re careka din xweşiyên Diyarbekirê dibîne. Ya keşama min e, ew sibê telefonê min kir, got em tên, em dixwazin bigerin, min jî got ez alîkariya we bikim we bigerînim. Gerandin me got piranî em herin bajarê kevin. Nava Sûriyê em bêjin yani. Me destpêkê de pira dehderê em geriyan, serwîna govendwana hebûn. Wê nekeşandin, video kişandin. Dawî ke me got em bên sergiya Cezerê. û li wê de jî de pir kêfxweş bûm. Bi rastî dilgermîk dan xwe û pir kêfxweş dibin. Müzikjenên li bajêr jî bi rîtîm û stranên xwe yên coşî pêşwaziya geştyaran dikin û carna pêkva stran dibêjin, carna jî dîlan digerînin. Yên ku wan herdiya nakin jî wan dîmenan wek bi bîranên dikşînin yan jî zîndî ji bo malbat û hevalên xwe vedugêzin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.